Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Wek tê zanîn dema ku niha em pêvajoyê dest bigirin, pêvajoya ku ji bo gelê Kurd, ji bo me herî girîng ew e ku niha rewşa rêbertiya ku ya me tê de ye. Wek tê zanîn nêzîkî 4 salan e bi çi şêweyî me ji rêbertiya xwe agahî nedigirtin. Her sê mehên dawî de bi tekoşîna destpêkê tekoşîn û berxwedana Îmraliya ku ya rêbertî rawer kirî û heman demê de ya ku gelê Kurd û dostên we tekoşîn û ku berxwedana bi kirîn û hêza ku ya xwe dayî diyarkirin bi encamê vê tekoşînê de her du mehên di sê mehên dawî de di hevdîtin rêbertiya me re hat kirin. Lê belê wek gelê Kurd jî her tim dixwazin bi rêbazên wisa pir qirêj, rêbazên wisa pir destkeftiyên Kurda binpê bikirin, vî şeklî bixwazin Kurda tevlî vî şerî bikin. Lê bila vêha jî baş bizanin ku destkeftiyên gelê Kurd heya niha dest bi xistî bi vîna xwe, bi keda xwe, bi tekoşîna xwe, bi îradeya ku niha beramberî her cureyên şerên ku Rojhilata Navîn de tê meşandin, esasê xwe, hêza xwe ji wê digire, bila vêya jî baş bizanin. Her çiqasî em niha bêjin şerekî wisa tê meşandin, pêvajoyekî de tê destpêkirin jî, lê çi bi Rojavayê Kurdistanê, çi qadê parastinên medya, çi qadên Bakur de, çi qadê civakî de, her alî de tekoşîna Kurd himberî her cure teknîka we, himberî her şerê ku taybet şerê ku şerê taybet ku li ser civakê li ser gel tê meşandin jî berdewam e bi encam jî ye. Belê rastî jî mesela pêvajoyek wisa pir giran de, pêvajoyek wisa em heyîn û neyînê re derbas dibin komxebatek wisa vî şeklî darxistin jî tiştek ku herî xurt beramberî wê ku em bidir diyarkirin berxwedan û tekoşîna gelê Kurd e ku himberî dagirkeriya ku li ser Kurd tê meşandin bersiva ku herî xurt e. Rêveberiyên xerab û biyanî şêweyên desthilatdariyê yê herî zordar û mêtînger temsîl dikin. Ji lewra ji bo civakekê wezîfeya herî heyatî, ehlaqî, zanistî û estetîk ew e xwe bigihîne hêza xwerêvebirinê. Dema mirov keve kurayî dîrokê, mirov dibîne ki bi rastî ne ceribandine yekem em sîstemekê yekê hev serokatî yan jî hev berdevktî tenê alî em bêjin ki piştî avabûyîna PKK de ne nîne. Feqet ferqê wê çi ye? Ferqê wê yanî PKK de bi îvmekî qazanç kiriye. PKK de êdî bi zêdetir nav gelan de ketiye mijarê nîqaşê. PKK de êdî piştê em bêjin ki pir şoreşan de rola jin piştê şoreşê dîsa paşkêşandinekê çêbûye. Feqet PKK de pergalê rêbertî de paradîgmê rêbertî de Dibêje yanî jinekî jinekî azad, civakekî azad, civakekî azad netewa demokratîk serokatî wisa pênasê jî dike. Xwedawenda windakirî ya hukimranê erd û ezman êdî Marduk e. Yanî prototîpê Xwedê Marduk e. Xerab nîşandayîna jin di destana Adem de Lîlît û Hewa asta herî jor de bûn. Tekoşîna ku taybet di demê şerê çekdarî heta sala 1993an de û beşdarbûna hevalên jin zêdeyî di nava qadên gerîla de hişt ku pêwîstî pê bê dîtin, yanî wek xweser jin bikarin xwe rêxistin bikin. Em jî li beramberî vê kar û xebatên xwe di asta jinbûyîna xwe, di asta ne tenê ya jin zilam de jî, yanî divê wekheviyeke, hevsengiyeke di navbera her du cinsan de yanî mirov bigire dest ji bo. Baweriya me hinek divê em bi wê perwerdeya ku em jiyan dikin, bi wê şêweyê jiyana ku aliyê kese de guherînê ku em bi xwe de bidin avakirin. Yanî rast e, yanî guherînê ku em çê dikin, em kesayetên ku mesela di xwe de didin avakirin. Divê em vê pergalê bikîn pergala tarzê jiyana xwe. Heta em nekîn yek ji parçeyê xwe, ev jî çênabe, ev jî bi feraset çêdibe, bi tekoşîn çêdibe, bi şoreş çêdibe, bi berxwedanî çêdibe, bi şer çêdibe, bi serêşandin çêdibe û bi her awayê rastî jî tu bikaribî rastiya vê sîstema heyî û ya xwe bizanibî baş rast tekoşîn bikî, bi vê ancax tu bikaribî guhertinan çêbikî. Giştiya Cîhanê encamnameya Komxebata Hevserokatî wek Wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr. Bi amadebûna nûnerên tevahî sazî û komîteyan di dîroka yazdehê çileya 2025 an de me komxebata hevserokatiyê bi dirûşmeya Edalet û wekheviya civakî tenê bi xurtkirina pergala hevserokatiyê gengaz dibe li dar xist. Bi pêşengiya Meclisa Îştar, Komîteya Hilbijartî û komîsyonên hatine diyarkirin ve zêdetir du mehan xebat hatin meşandin. Li ser vê bingehî û mijarên bêne pêşkêşkirin civîn ji bo tevahî sazî û komîteyên giştî û xweser hatin lidarxistin. Di komxebata ku rojekî berdewam kir de destpêkê perspektîfên Rêber Apo hatin xwendin û di ronahiya van de her sê komîsyonên mijarên xwe bi pêkhateyê re parve kirin. Mijarên hatin pêşkêşkirin bi vî awayî ne. Yek, Di dîrok û cîhanê de ezmûnên hevserokatiyê û encama sîstemên nû wergirtin. Du, Di Paradîgma û pergala Rêber Apo de wateya hevserokatiyê gav û qonaxên Rêber Apo avêtine û bi şertên ava kiriye û di nava pergala xwerêveberî û di qada hevjiyanê de erkên divê werin pêkanîn. Sê, Di şênberiya wargehê de qonax û ezmûnên di pergala hevserokatî de hatine jiyankirin, ferasetên li hemberî hevserokatî û hevjiyana azad têne jiyankirin û ji bo derbaskirina van têkoşîn divê bê meşandin. Em di dîrokê dizanin, jiyaneke civakî ya derveyî pergala desthilatdarî her tim hebûye. Rast e, parçebûn ketiye navbera jin û zilam, mirov û xweza, civak û vînê. Lê ya yê lê ya rastî ti carî jin û civakan di nava pencên pergala desthilatdar, zayendperestî û zordar de jiyankirinê ji bo xwe nepejirandine. Lewma ji desthilatdariya destpêk ya dîrokî de heta niha berxwedana civak û jinan jî her hebûye û lêgerîna xwe ya vegera heqîqetê domandine. Weke di komxebatê de jî hatine nirxandin, ji têkoşîna xweda û xwedawendan heta di nava ol, felsefe, zanist û şerên rizgariya netewî de jî ev lêgerîn berdewam kiriye. Weke civaka Apoyî em şopdarê vê heqîqeta civakî ne. Her tişt ji bo me dest pê nekiriye, em ne navend in. Lê bi tekoşîna xwe me kariye xetmandin û sedemên wendakirina van jî heta astekê em derbas bikin. Di xurtkirina vê de jî em xwedî biryar in. Leyma di paradîgma û pergala Rêbertî de jî bû gihiştina pergala hevserokatiyê û hevjiyana azad têkoşîn hatine meşandin. Qonaxên hatine jiyankirin gav bi gav hatin nirxandin. Ango kurtedîrokeke tekoşîna azadiyê heta hate pêşkêşkirin. Di ronahiya van de wateya rasteqîn a wekhevî, adalet û azadiya jin, xweza û civakê hate nirxandin. Bi biryardarî di paradîgma û pergalê Rêber Apo de wekî wargeh em xwedî tekoşînekê bi wate û berhemdar in. Em li ku dibin bila bibin, weke gelê Rêber Apo em xwedî vîn û rêveberiyê xwe ne û di vê de jî bi pêşengiya jin em xwedî ezmûnên mezin in. Yekem car di sala 2014 di şerevaniya gel û 2015 jî di meclisa gel de pergala hevserokatiyê li wargeh hate pêkanîn. Pergal bandor li hişmendiyê dike, hişmendî jî dihêle li gorî vê pergal herikbar bibe. Pêwîstî bi bilindkirina tekoşîna li dijî zayendperestiyê heye. Bi hevjiyana azad em dikarin pergala hevserokatiyê hîn xurtir bikin, li dijî şoreşa civakî, pergalekî zindî, herikbar, asta herî mezin cardin hişmendiya desthilatdariya me di xwe de dest nedayiyê ye. Me di komxwebeta xwe de van ferasetên li dijî azadiyê di şênberiya wargehê de bi berfirahî nirxand û li hemberî vê biryardariya bilindkirina tekoşînê bi hev re parve kir. Di pêvajoyeke her kêlî serûbinbûnên pir mezin û lez tê jiyankirin de lidarxistina vê komxebatê xwedî girîngiyekî mezin e. Di nava şer û aloziyên dijwar de modela netewa demokratîk a Rêber Apo alternatîfa çareseriyê ye. Rêberê me nûnerê paradîgma û pergalekî wekhev, demokratîk û azad e. Şert û mercên Rêber Apo di navê de tê girtin ji bo şikênandina vê vînê ye. Êrişên li Herêmên Parastina Medyayê li ser gerîlla şerê nêzîkî du mehê yê li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li Bendava Tişrînê hedefkirina pêşengên gel û bi taybet jî yên li ser jinan qeyûmên avêtên ser şerevaniyên Bakurê Kurdistanê tev êrişên pergala desthilatdar, faşîst û berjewendperest in. Îro li çiyayên Kurdistanê jiyana azad tê parastin. Li Rojava, li Bendava Tişrînê şerê du pergalan bi dijwarî berdewam dike. Cihê di dîrokê de me lê wenda kiriye, îro li heman waran em di pergala xwe de israr dikin. Xwerêveberiyekî wekhev, adîl û demokratîk a bi rengê tevahî civakan û bi taybet jî bi pêşengiya jin xeta me ya sor e. Em ê jî di vê de israr bikin, li hemberî ferasetên xwe yên şaş û klasîk têbikoşin û bi berxwedana xwe destên Rêbertî û parêzvanên Kurdistanê xurt bikin. Ji bo vê jî em ê bi erkên xwe yên azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û xurtkirina pergalê yên pêvajoyê rabin. Bijî Serok!